Belê temaşevan hêja ez ê vegerim ser mijara Efrînê wek ku di destpêka bultena xwe de me anî ziman ku li Efrînê rewş ne gelekî aram e. Artêşa Tirkiye hêza xwe ya leşkerî li ser sînor zêdetir dike. Li ser vê mijarê jî ez ê biçim Almanya li gel rojnamevan Comerd Hemdûş ku ew jî yek ji welatiyên Efrînê ye. Mamoste Comerd dema te baş be. Dema serçava. Mamoste Comerd yanî rewşa Efrînê roj bi roj xerabtir dibe. Tirkiye hêzên xwe yên leşkerî li ser sînor zêdetir dike. Ji ber çi armanca Tirkiyê çi ye? Çi di plana Tirkiyê de heye? Belê, ev weke te destnîşan kiriye ev bêtirî salekê jî hikûmeta Tirkiyê hêzên hêzên xwe li ser sînorê ve bajarê Efrînê re xurtir kiriye. Derdora salekê hikûmeta Tirkiyê rewşa awarte li ser sînor ragihandibû ku berî xelk bi hesanî derbas bû, diçû dihat êdî jî na ew dê ew pirsgirêk derketê zehmet bî. Armanca Tirkiyê ji ber ew şerê niha li Sûriyê çêbûye, çi hêzên navdewletî hene, çi hêzên herêmî hene, her hêzekê destê xwe xistiye nav şerê Sûriyê de tê de heye bi taybetî ku Tirkiye cîranê Sûriyê ye yanî taxa her du welatan bi hev re ye. Tirkiye jî dixwaze para wê di di şerê Sûriyê de piştî şerê Sûriyê bi talî were dixwaze para wê hebe. Metirsiya Tirkiyê heye ku îro roj bi roj desthilatê PYD'ê firehtir dibe zêdetir dibe. Tirkiye ji ber wê yekê ditirse. Ev tiştê niha dibe tiştê ku Tirkiye derbasî aliyê Efrînê dibe, derbasî aliyê bajarê dî jî dibe, bi sedan darên zeytûna hal dikin. Tirkiye tenê wê dixwaze nîşaneke bide YPG'ê ku êdî ku jê re bêje em hene, ne û te hene, em rê nadin YPG'ê ku bi kêfa xwe pêş de biçe. Tirkiye vê yekê baş dizane, dikare bi xurtî jî li YPG'ê be. Lê Tirkiye bes dixwaze ji YPG'ê re nîşanan bişîne ku Tirkiye agahdar ji her gavekî YPG'ê ye. Mamoste Comerd yanî di vê dema dawî de nêzîkbûn di navbera Rûsya û Tirkiyê de çêbû. Wekû di nûçeyê me cî hat lihevhatinek Rûsî Tirkî heye ji bo neserkeftina projeya Emrîkî li Bakurê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî ew jî nehiştina PYD'ê. Baş e yanî ev tiştê ku niha li ser sînorê Efrînê çêdibe bi erêkirineke Rûsî ye li gorî nerîna te? Erê ji xwe wek wek tê zanîn PYD yanî hevalbendê Rûsya û rejîmê tê naskirin. Dema ku artêşa Tirkiyê derbasî sînor bû, hevserokê PYD'ê Salih Muslim bi xwe bi ser zimanê xwe got, got Amerîka û Rûsya em em xijilandin yan gotibû Amerîka û Rûsya xezelet ne yanî wextê dibêje Rûsya derbas Tirk bûre Tirkiye derbasî Sûriyê dibe ew rezamandiya Amerîka û Rûsya bû yanî xwe ew dizane yanî Rûsya destê xwe ji PYD'ê hêdî hêdî wê bikişîne. Tu berjewendiyên Rûsya di pêşerû de ji PYD'ê re tune. Na Amerîka dixwaze bi PYD'ê şerê DAIŞ'ê bike, Rûsya dixwaze bi PYD'ê şerê DAIŞ'ê û hêzên din ên opozisyonê bike. Ew her yek ji aliyê xwe ve PYD'ê ber bi xwe dikişîne. Li Tirkiyê dizane di pêşerojê de cihê wê namîne. Niha ev di çend rojên derbasbûyî de artêşa Tirkiyê gundewarên Efrînê topbaran dikirin. Ev jî metirsî ji cem YPG'ê bi xwe çêkiriye. Ji ber niha YPG'ê navendên xwe hemû guhartine. Yê berê navendên wan yên leşkerî hebûn, yên yên odeyên operasyonê hebûn, diyar bûn li kê derê bûn. Ê niha piştî ev çend top li Efrînê ketin, artêşa Tirkiyê ew top davêtin derdora Cindirêsê, derdora Reco li wê derê dixistin. YPG jî metirsiyek çêbû niha cihê xwe hemû guhartine, kes nizane niha li kî derê ne. Metirsî li cem wan jî hene. Baş e mamoste Comerd yani çi ji kesên ku xwe kirine desthilatdar li Rojavayê Kurdistanê û li Efrînê bi taybetî çi ji wan tê xwestin? Ji xwe ji xwe destpêkê desthilatdarî nîne. Ji xwe ev desthilatdarî divê desthilatdariyek rewa be. Ti rewatê vê nîne. Heta niha tu hilbijartin çênebûne. Gotin Rêveberiyeke demkî lê ev bû sê sal heta niha tu hilbijartin çênebûne. Niha dibêjin em ê bi federalî rabigihînin û heta niha jî hîn tu hilbijartin çênebûne. Ev nikarin ti rewatiyê bistînin heta ku aliyên siyasî giştî bi hev re bin karibin hikûmeteke lihevkirî ava bikin. Niha li wê derê yê dibêjin ji alîkê ve jî niha ev tişt lê ji kêfa PYD'ê re tê. Ji ber PYD xwe dixwaze xelkê mijûl bike. Wextê tiştê tine bi şer lê tine bi li Efrînê dimîne tişta ji xwe re ji bin erdê derdixîne xelkê ji xwe re mijûl bike. Lê wextê artêşa Tirkiyê tê ser ser sînor dibêje em ê dîwaran ava bikin, em ê derbasî wê derê bin, em ê darê zeytûnê em ê hilkin. PYD xelkê germ dike dişîne ser sînor dibêjin va derkevin Tirkiye hatiye vê derê. PYD baş e wextê dikare xelkê derxîne ser sînor xelk ji ber ji wan birîndar dibe încanê dibe bêne kuştin jî eger rewş bêtir gurtir bibe. PYD ma nikare li Bakurê Kurdistanê li li Tirkiyê. Xwepêşandanek li dijî hikûmeta Tirkiyeyê ava derxîne. Dikare. Lê nikare. Lê ji alîkî wek min gotiye ev li kêfa di PYD'ê tê dixwaze ji xwe re xelkê mijûl bike, xelkê tim li derdora xwe kom bike, dixwaze ji xwe re hicet derxîne, xelkê bi zorê bibe leşkeriya neçar niha ku piraniya xortan li Efrînê namane yê mane jî çûne leşkeriya neçar yê nav jê derxistine yê cewherî derxistine hezaran nav ji hêzên leşkerî ji xwe re derxistine. Rojnamevan Comerd Hemdûş ji Almanya tu li gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.